Em serhildan û jiyana Jînayê ne, Mizgîn Ronak. Em biskên Jînayê ne, li vir, li wir, li her derê, li baskên hebûn û nebûnê. Ba me dibe, av me diherikînê, êdî ba û avên dinê em in. Bakur, Bareş, Bawers, Firtone, Elîze. Urmiye, Mêrîwan, Dîcle, Nîl, Amazon, Zayn. Em biskên Jînayê ne. Teyr li ser me hêlîn çêdikin. Hechecîk, albatros, leglek, beytik, şalûl, bilbil. Em biskên Jînayê ne. Reş, qehweyî, spî, kesk, sor, zer. Di çantên we de îsyan, di dilê we de stran, di bîra we de dengvedan. Dinya bi tayê me dizîvire. Giraniya kevir nemaye. Tîna agir reviyaye. Rojhilata Jîna îroj giranî ye. Îran tîne bo dinê. Niha sîtava rûyê bikene her tişt. Ew rûyê ku em tev tê de winda dibin û xwe li jêr baxçeyê wê di nav lepên celadan de dibînin. Baxçe tarûmar e li Jîna re. Em beybûnên Jînayê ne. Beybûnên ku li singa wê ya çepê diperpitin. Şahiya taştêya we, germahiya navroja we, keyfxweşiya şîva wê ne ev beybûn. Diperpitîn û dijîn li kêleka her tiştê we. Em nanê Jînayê ne. Nanê ku dê êdî qet nexwe, cemidî, kartû, xeyîdî. Her ku we nan xwar, vî nanî ji bîr bînin. Nanê bêkes mayî, Kurd li dijî faşîzmê hişk û bihêrs e. Em nanê Jînayê ne, xeyîdî û hişk. Ji serên tewandê hişktir û ji rûreşiyê jî. Em pêlavên Jînayê ne, tenê û westiyayî, çend dilop xwîn digirîn li dora me. Em pêlavên Jînayê ne, ji bo ku dê êdî me qet nexê lingê xwe şaşwaz û qetandî ne. Serê xwe dihejînin em ji dinyayê re û gazî pêlavên we dikin. Bibezin ji bo wê, bimeşin ji bo xewnên wê. Lew ew qevdekî ji nav xewnên we, arpêta li jêr baskên we bû. Em berîkên Jînayê ne, destên xwe ji nav me dernexin. Tije kevirê sebrê ne em, kevçiyên zaroktiyê, qurnefîlên şiyariyê, çirûskên serxwebûnê, zîvehîvên jibernekirinê ne. Em berîkên Jînayê ne. Tije kil, gul, rihanên hişkbûyî û hêviyên ajdayî. Em berîkên Jînayê ne. Tije Kurdistan, tije helbest û serhildan. Li berîkên xwe jî xwedî derkevin da ku wan bi dizî, derew, talankerî û kujerî tije nekin. Em biskên Jînayê ne. Kurbûyî li her derî. Al in, ar in, jan û hewar in. Em biskên Jînayê ne. Li her derê baskdayî, Kurdistanî û dinyayî. Li jor ewrên awirên we amade ye ji bo her tiştî. Em baskên Jînayê ne, digihîjin ba Hîpatyan, Roza û Zîlanan. Li Dêrsim û Seqiz, li Mehabat û Şîno ref bi ref firînin. Li Başûr Leyla Qasim û Nagihan in. Ji zindan heta çiyan zanin û dilrev in. Em destmala Jînayê ne di destê Nagihanê de. Jin zanîn in li her çar aliyên welat. Hêrs, serwerî û jîn. Em destmala jînayê ne. Reng û xweşeng, bêtirs û xweşfelek, bi xwebawer û cengawer. Em xwebûna jînayê ne. Xwe ji keviran çêdikin, bi dilopên baranê av didin, li jêr axê stranan dibêjin, kirasên stêrkan li xwe dikin. Her û her em dibînin em in. Em biskên jînayê ne. Li ser eniya hemû serbilind û dilêran pêl bi pêl dihejin. Em xencera Jînayê ne, ji Simko û Qadî mayî. Bê şerm û fedî, cesûr û ne kedî. Jin, jiyan, azadî.